Bira grûp grûp hemî tevlî hev bibin û ji xwe hevalên berpirsiyarên şehîdlîkê jî ji xwe tişta xwe da hazir kirine, heval bira bigirine destê xwe, em bi hevdû re erka sereke paqijiya xwe yî goristana şehîdan dest pê bikin. Ê wê derî zêde qelebalix nebe. Ev der yek, ber derî dido. Ew millerna zafê de. Em weke Asayîşa Tirbespiyê û Trafîk û Hêza Hewarî em hatine goristana şehîdê xwe paqij bikin. Weke em di wet'ekî de ne bi rojane şehîdê me hene. Em jî dixwazin milet her yeka were yanî gemarê qirêjê qunkê çexare neavêjê goristana şehîd ji ber em şehîdê xwe dirabin. بالنسبة لنا نحن مثل قوات أسايش تربسبية اليوم جايين هون على مقبرة الشهيد دلشير مشان ننظف المقبرة كقوات أسايش المرأة وقوات ترافيك وقوات هزاء هواري. اليوم كلياتنا جايين ننظف هون مقابر الشهداء، هذا شرف لنا نحن ننظف اليوم بمقابر الشهداء، ونتمنى من جميع المواطنين اللي يجوا لهون على مقبرة الشهداء يحترموا مقبرة الشهداء وتضل نظيفة، ونتمنى هذا الشيء من الشعب. Îro roj em weka asayîş hêzên hundirîn em hemlekê re bûn ji bo goristana şehîdlikê hemlek paqijkirin. Ji ber ew goristanê me cihê herî pîroz in, nirxê herî pîroz in. Ew kes ê ku xwîna xwe di ber me re dan, me dixwestin em bigihine azadiya xwe û mirovahiyê taybetî biparêzin. Hemlek îro me dest pê kir ji bo wek asayîş me pêşengtiya wê kir. Ji ber em asayîş mirêka civatê ne, eynika civakê ne, me xwest em dest pê bikin berî her kesî. Ji ber cihê ku me şehîdê xwe tê bi cih kirine, cihê me herî pîroz in, ê herî qubleta me ne. Me jî kê xwest weke asayîş em tevlî vê hemlê bin, em pêşeng bin. Çawa wa xwîna xwe wilo bi paqijî, bi zelalî di ber vî gelî de da, di ber mirovahiyê de da, em jî kê li gor sozê wa em şopdarê wa bin. Me dixwest em vê bêjin. Silav. Dagirker li ser xaka me, axa me pîroz bi hovane, bi rengê ku çawa Saddam li Helepçê qetlîamê pêk anî, li Enfal çêkir, eynî bi wî şêwazî çawa ku Hîtler li Almanya qetlîama çêkir, eynî bi wî şêwazî bi zîhniyetekî faşîst dagirker êrîşî ser Rojava dike. Elbet em ê xaka xwe biparêzin, em ê axa xwe biparêzin. Ji bo wî çi bedel bê xwestin jî em ê bidin û em ji vî re amade ne. Û ev hevalên ku me spartine vê derê, ev hevalên nemir ku ji me re bûne ronahî ku rê nîşanî me didin, ewana jî ispata vî ye ku. Ji bo vê xakê em biparêzin, ji bo vî gelî em biparêzin ev mînak in. Em ê jî her yek ji me di rêka wan de em ê bin şopdarê wan bi felsefe û fikr û ramanên bi Rêber Apo re ta ku em vî gelî bigihîjin azadiyê em ê kar û xebatên xwe, tekoşîna xwe pêş de bibin. Rast e belkî fetreyekî dirê fetreyeke êrîşên xwînxwar ser me hene. Lê belê ev nayê wê watê. Di aliyên jiyanî de jî erkên û mesûltiyên ku ser me hene, berpirsyartiyên ser me hene em ji bîr bikin. Cihê me yê herî pîroz, herî muqades wekî ku em ji xwe re dibînin goristanên me yê şehîdan e. Ku îroj goristanên me sîstemeka wî nîn be, di aliyê paqijî, aliyê nîzamê de, aliyê dîsîplînê de, ketin û derketina wî de, wê demê ew bi me bi xwe re nîne. Wek hêza ewlekariya hundirîn, asayîşa Rojava, bajarê Tirbespiyê, em careka dinê dibêjin. Yanî heta dawiyê erkên xwe yî nav jiyanê em ê pêk bînin û di qada şer de jî ji me çi bê xwestin em ê wî pêk bînin. Rast e belkî şer e ama em ê ji bîr nekin erkên xwe yî nav jiyanê jî. Parastina vî miletî, parastina vî civakî, ehlaq, çand ev ji me tê xwestin. Parastina vana, parastina nirxên civakê ji me tê xwestin. Ji bo hemû hevala ku tevlî vê xebatê bûn, alîkarî dan, ked dan, em ji bo hemiya spas dikin û destê we sax be, serkeftin ji bo we hemiya.